جنوچه تیوی دم باش تماشاوانین هجاب برنامه نیورو یا اکتوال امل پیش بریونه. مجارین سرکه اکول چار آلیین کردستان درکتن پیش همان دمید جهانی ده روجف چیه امیوانات برنامه خود بگرین دست برنامه امه دست پیدکه. بله تماشاوانین هجاب مجارم سرکه سر روجوا باکوری کردستان و ترکیه. پیواژول باکوری کردستانی او ترکیه روجاوا سرکیه. گلو د پیواژوی ده لگور هفتیتین داوی اکو ل ایمرالیه پیکاتند همان دمده روجن ججنه ده جی هفتیتین چی ویل ایمرالیه گلو گاواویتین شنبر و بین آویتند و مجاری ده و نوچین مهبن بریا ججنه هفتیتین ایمرالیه چی بود همان دمده برازیل دامزرینری پک که عبدالله öcalan Ömer öcalan ویجی هفدیتن ایمرالیه کربو راگهاند بو کو بو بونیا ججنا قربانه وان سردانا ایمرالیه کریه لآلیه کیدن و انداما شاندیا ایمرالیه پروین بولدان راگهاند کو ایمرالی او devlet لسر درخستنا paketeke kanundan hef kiriye. Malatya'daki halkımızı buradan saygıyla selamlıyorum. Parlamenteri Dem Parti'ye Rihayê û Biraziyê dameznerê PKK Abdullah Öcalan, Ömer Öcalan li ser hesabê xwe yê medya dijîtal peyamek parvekir û ragihand ku bi wesîleya Cejna Qurbanê bi dameznerê PKK Abdullah Öcalan re hevdîtinek pêkaniye. Ömer Öcalan di peyama xwe de got birêz Abdullah Öcalan bi wesîleya cejnê slavên xwe ji gelê me re ragihand û got em ji her demê bêhtir nêzê demokrasî û azadî ne. Cejna gelê me pîroz dikim. Ji aliyekê endama şandeya İmralî Pervin Buldan li ser hevdîtina şandeya İmralîya di 24 Gulanê de bi Abdullah Öcalan re li girava İmralî pêkaniye axivî û ev tişkotin. Tenduristî û moralê Birêz Öcalan gelekî baş bûn. Hevdîtin 3 saetan berdewam kir. Piranî li ser çarçoveya qanûna ku dêl meclisê de derkeve bû. Birêz Öcalan diyar kir ku ji bo ku ev qanûn derkeve di nav hewldaneke pir mezinde ye. باوریya wî bi vê pêvajoyê heye. Ev qanûn dê ji heft heya heşt maddeyan pêk were û heta demekê dê derbasdar be. Birêz Öcalan diyar kir ku dîtina wî ya vê pêşnûmayê girîng e pêwîst e ev pêşnûme dema derket em li ser vê pêşnûmê li hev bikin li gor vê qanûnê. Endamên rexistinê dê ji vê qanûnê sûdê werbigirin û ger bixwazin werin Tirkiyeyê yan jî li welatekî din bimînin. Pervin Buldanê diyar kir ku dê ji bo ku qanûn bên amadekirin bi hemû hêza xwe di nav hewldanê de bin û ev nirxandin kir. Piştî cejnê ji bo ku ev qanûn derkeve em ê di nav hewldanan de bin. Ji bo beriya ku meclis weregirtin û ev qanûn bên amadekirin em ê bi aliyên têkildar re hevdîtinên xwe bidomînin. Ji ber ku ev qanûn divê dem li dest bê derxistin. Em di pêvajoyekê de ne ku xeteriyên mezin di nava xwe de dihewîne. Pervin Buldan diyar kir ku divê qet wext nê derbas kirin taslaxa qanûnan were derxistin. Divê pêşnûmeya qanûnê amade bibe û em wê pêşkêşî Birêz Öcalan bikin. Piştî ku ev qanûn derkeve bêguman duwarê demokratîk bûnê de jî divê gav bên avêtin. Çavê gelê me li van qanûnan e. Pirs eve wê meclisa Tirkiye di yekê tîrmehê de bikeve batlana havînê gelo ev gavên behs kirin ve heta wê demê bên avêtin anna. Biz de çalışmalarımızı yürüteceğiz. بله امه و مجاره یک سر به میوان خوره بنرخینیم براستی جیل ترکیه با کوری کردستانی پیواجو هر روجو دیم رایادار هر روش نیرین آندن داخویانی آندن درباره و مسئله ده گلو اف پیواجو سکناندن اک جیان کر دمکی دریج بو هفدیتن ایمرالیه چه نبون هری داوید 24 گلانی ده چه بون کو پشتی 27 آداره ده هفدیتن چه وشون ده دمک دریج هفدیتن جی چه نبو نهاد و مجاری ده وان دمین داوی زیادتر کتر روجوه خایبت لسر نخشره که کود بیجند 27 آداره ده لحف کرنک چه بو مطابقات اکات بو امضا کرن لجوه شون ده گاو نهاد آویتن تایبت آلیه نیاسایان ده آلیه قانونان ده بندواری هبو کود دولت ایدی تشته کود که سر ملیوه ده چارچوه راپورا کمیسیونا مجلس یا کو هاتو آماده کرن ده گاو باویجه لدوی ملی ده آلیه دولت و بدنگیک چه بو تشتا کو درکت پیجی ده بیجن ده آلیه پیواجوه ده سکناندنک ده آلیه وان ده چه بیه وان مجاره هنی ام دخوازن بنرخینن ji aliyê rêveberên tevgera Apoyî ve jî daxuyanî li ser hev çêbûbûn divê mijarê de wan jî rewşa pêvajoyê ya dawiyê diyar kiribû ku bi taybet ji aliyê devletê ve gav nayê avêtin li gor ku salek zêdetir ser vê pêvajoyê re derbas bûye ku
ji aliyê tevgerê ve hîn zêdetir gav hatine avêtin, niha mijar bi vî şêwaziyê em yekser biçin Colemergê cîgirê hevserokê giştiyê Dem Partiye Tayyip Temel wê bimerebe. Em ê vê mijarê yekser jê bipirsin ji ber ku divan demên dawî de taybet ê ku divê mijarê de jî hakîmin hîn zêdetir di meseleyên mesela siyasiya ku bi devletê re em mijar tê meşandin de aliyê ku hîn zêdetir li ser vê pêvajiyê hakîm em dikarin ji wan bipirsin. Hûn bi xêr hatin bernameya me destpêkê jî em cejna we pîroz bikin, cejna Qurbanê. Dem baş, xebat xweş, ez ji hemû xebatkarên Nûçe TV pîroz dikim, serkeftinê dixwazim. Gelekî spas ji bo beşdarbûnê em spasiya we dikin. Bi rastî jî em dixwazin yekser bipirsin ji 27 Adarê heya roja îro, yanî taybet em çima vê dîrokê digirin dest. Em dizanin ku yanî ji aliyên ku tê şopmandin di raya giştî de tiştê ku hat meraxkirin piştî ew qas gavên şêmber ji aliyê tevgerê çêbûn şûn de herkes bên dê bû ku êdî devlet bi taybet piştî ew komisyonal ku li meclîsê ava kir şûn de wê çi gavên şêmber bavêje behsa qanûnan kirin, behsa yasayan kirin, yasayên pêwîst ê ji bo pêvajoyê hatin kirin. Lê divê mijarê de li gor gotinên ku ji devên rayadarên devleta Tirkiye derdiketin gavên pratîkî çênebûn, di heman demê de jî herî zêde ji serokê MHP yê giştî Devlet Bahçelî bi taybet ê ku herî zêde bi gotinên xwe bandor ser pêvajoyê kir. Divan mijaran de li gor gotinên wî tiştên ku yanî wisa di pratîkê de şêmberî ku wisa raya giştiyê qaneh bike, îqna bike derneket pêş. Em wisa bêjin ji 27 Adarê ew mutabaqata ku hat yanî em bêjin hevkirinek çêbû û wê gav hatan avêtin şûn de çima seknandinek çêbû di pêvajoyê de sedemên xwe çi bûn û hinekî ji wir bigirin dest ez dibêjim wê de hap tendurist be. Belê, wekî we di nûçeyê xwe de gotî, ev pêvajoya ji demekê dirêj e heta niha her li ser nîqaş û münaqeşe û gotin û axaftina pirê ve diçe. Aliyê Kurd, tevgera siyasî Hereketa Azadiya Kurdistanê dîsa Rêber Öcalan ji her hêlê ve hewl dide bi gavên pratîk, gavên berbiçav û şêmber pêşîl vê pêvajoyê veke. Lê aliyekî jî taybet jî desthilatdarî AKP û her wisa ew nûnerên dewletên ku li gel Hereketa Azadiyê û li gel Birêz Öcalan hevdîtina dikin, her çi qas münaqeşe û nîqaş bigihin encamekê jî dîsa xuya ye ku ji ber hinek sebeba, sebebên navxweyî Tirkiye, sebebên derve yên Rojhilata navîn, ev gavên ku lazim e bavêjin, pêwîst e bên avêtin ji bo prosesa aştiyê pirê ve biçe, tên direng xistin. An jî her wekî münaqeşe û nîqaş li ser nehatî kirin, xwe bi bêdengiyê datînin. Lê di hevdîtina yani hevdîtina dûmahiyê ya Adarê da 27 Adarê bû ez nexelet bim. 27 Adarê de hevdîtineke girîng çêbû. Yani Rêber Öcalan xast nûnerên dewletê ku ji vê meselê mesûl in berpirsyar in, rast rûbrû tevî heyeta me ya Dem Partiye ya ku hevdîtina dike li Îmraliyê civînekî hevbeş çêbe li giravê û civînekî hevbeş jî pêk hat. Di wê civînê de tiştê ku pêvajoyê xetimîne çi bû? Gavnaavêtina meclisê, gavnaavêtina siyasetê ji bo çareseriyê ku qanûn bêdin û ya jî durustnekirin û sererastnekirina şert û mercên Rêber Öcalan ji bo ku pêşengiyê ji pêvajoyê re bike. Ev her du mijar di wê civînê de berfireh hatin nîqaş kirin. Yani diviya bû ku demildest hemû partiyên ku li meclisê ne nêrîn û fikrên xwe ji komisyona heyî re ragihandiban, an jî koordînatoriyekê nû hatibû avekirin. Ew fikr û raman tevî nêrînên PKK, nêrînên Birêz Öcalan yani nêrînên Hereketa Azadiyê, nêrînên Birêz Öcalan ew piştî ku pesend kiribû, belê ev qanûn têrê dike ku bo
pêvajoya çareseriyê pêş ve biçe wê demê wê bêja münaqeşe li meclisê hatibe kirin. Ev yek. Ya duye jî ji bo pêşengî ji pêvajoya çareseriyê ra bêkirin ku Rêber Öcalan rast rast pêvajoyê pirêve bibe, diviya bû şert û mercên heyî bê sînor, bê astengî, bê em bêjin astengî û engel jê re bên derxistin pêşî li Rêber Öcalan bê vekirin ku bi tevger azadiyê re, bi siyaseta demokratîk re, bi akademiyayê re hevdîtin û nêrîn û danûstandina pêk bîne. Ev her du gav ji 27 Adarê heta ku em bêjin beriya hefteyekê 10 roja her çiqas nîqaş û münaqeşe û hevdîtin çêbin jî di navbera Hereketa Azadiyê û dewletê re, yani ew têkilî û danûstandin elbette qut nebûn. Lê ew gavên hewce, ew gavên pêwîst nehatin avêtin. Tiştê ku me behs dikir ev bû. Lê hevdîtina beriya niha ku berî hefteyekê çêbû 24 Gulanê de. hevdîtinekê girîng belê hevdîtinekê girîng bû. Ew hevdîtin wê hevdîtinê tiştek nîşanî me da ku wekî her cara ku kar dixetime, kar aloz dibe, teng dibe, Rêber Öcalan dîsa ji bo ku pêşîl pêvajoyê veke, ji bo ku kar nexetime, ji bo ku dîsa şer û pevçûn nekeve rojevê û ev pêvajoya ya tarîxî ya dîrokiya ku dest pê kirî bigêje serî di nava lêgerîna da ye. Yani gelek cara ev tişt kiriye. Yani gava ku kar û bar xetimî rê û rêbazên nû pêşkêşî hem dewletê dike hem jî Hereketa Azadiyê dike. Çünkü ev pêvajoya ku pêşketî bi îrade û însiyatîv û biryarbûyîna Rêber Öcalan pêşketiye. Naxwaze masa ya masaya çareseriyê ya ku li İmraliyê hatiye dayîn belav bibe. Ji bo vê yekê jî tiştekî nû got di hevdîtina dûmayê de got ez ê çend xalên mihim yên ku vê pêvajoyê pêşiyê lê veke bes divê gav bên avêtin, bes divê dîsa neyê direng xistin, ez ê pêşkêş bikim ji bo dewletê û paşê jî ez ê pêşkêş bikim ji bo Hereketa xwe, Hereketa Azadiyê. Heger li ser van xala bi gotina bi axaftinên ku bi heyetê re kirî ev heft xalin. Ji va heft xala eger dewlet mesuliyetê xwe pêk bîne, desthilatdarî mesuliyetê xwe pêk bîne, siyaset mesuliyetê xwe pêk bîne, Hereketa Azadiyê jî mesuliyet û peyûrê xwe pêk bîne, ev pêvajoyê biçe serî. Ez xwe hîvî me, ez hîviya min heye ji vê pêvajoyê got. Du jî tedî hevdîtinek çêbû, me hevdîtina malbatî bû li ser navê malbata Öcalan, Ömer Öcalan çûbû giravê. Evî jî got hêviya Rêber Öcalan zêde bûye. Em jî wî wiha dinirxînin. Demek ki xetimîn û ew alozî û tevlîheviya di pêvajoyê de her ku diçe hîvî heye ku pêşî lê bê vekirin. Ji bo vê yekê jî siyaset divê rola xwe pêk bîne. Em wekî dem partî bi hemû partiyên desthilatdarî û yekfetê re em ê piştî cejnê hevdîtina bikin êdî ev nayê taloq kirin. Ev pirsgirêk nayê direng xistin. Şer û pevçûn li rojhilata navîn zêde dibin. Hereketekê ku kongreya xwe ya tarîxî pêkî aniye û li benda qanûna ya qanûnên demokratîk pêş ve biçin nabe ku zêdetir her wisa hema di vê rewşê de bimîne. Kurd jî gelê Kurd ez culemêrgê me gelê Kurd hîviya wan ew e ku gavên berbiçav û zelal û diyarde bên avêtin. Hêvî kêm dibe. Ji ber vê çendê jî em bihîvîne ku piştî hevdîtina du bi malbata re çêbûyî ku malbatên çûyî hemûya kariye Rêber Öcalan bibîne. Wan re sohbetekî Kurd jî kiriye. Em wisa texmîn dikin ku dê rojê de gavên qenc û baş bên avêtin divê avêtin. Em vê yekê wekî bi vê neveyekê dibînin. Wekî zarûriyetekê dibînin. Ew seknandin ji aliyê devletê ve hîn zêzir tê nîrxandin ku ew seknandin ew merheleya ku binavkirin xitimî ye ji ber ku gav nayê avêtin
ji 27 adarê heya 24 Gulanê du meh derbas bûn teqrîben. Hevdîtin jî çê nedibûn. Di ji gotinan jî dema dihat ser ziman ku paş ve gavavetinek wisa ji gotinan dihat xuya kirin yani tişta ku derdket pêş. Ew merhele wê bê derbas kirin yani tişta ku we hîs kir ji nêrxandinên ku li İmraliyê çêbûne di hevdîtinê de tiştê ku derketî pêş. Me tiştê ku yani hevdîtina ku heyeta İmraliyê pêkanî û paşê jî duh malbat çoyne grava İmraliyê hatîne em ji wan hemûyan fêm dikin ku Reber Öcalan ji bo ku ev xetimîn ev alozî û tevlîheviyê ku ji ber gavnavetina dewletê ez wê jî bi ısrar bêjim ji nû ve bi hinek gavên pratîk pêşniyarên nû û hewldanên çareseriyên nû derbas bike. Ez wisa texmîn dikim êla şexsî de ez fikra xwe bêjim piştî cejnê pêvajo wê bikeve demeke kritik. An wê ber bi başî û qencî û gavavetinên bêhnfirehiyê ve biçe an jî eger dem û wext dîsa hat dirêjkirin em ê bi xitimînên nû ve rûbirû bimînin. Eva pir giring e eger di van mehu nîvên pêş ya mehu nîvek li pêşiya meclisê ye ku piştî wê mehu nîvek şûn de dibêjin bike betlanê. Pervîn Buldan endama şandeya Dem Partiya İmraliyê bi xwe jî destnîşan kir ku li ser heft heşt xalan we bi xwe jî yanî ser ziman li hevkirinek çêbûye acaba wê li hevkirinê de wek hevdîtina 27 adarê de ji rayedarên devletê kes amade bûye ew jî tê merak kirin. Eger li ser a 27 adarê ku ew hevdîtina herî dawî û piştî wê 24 Gulanê de ku hevdîtin çêbûye dîsa heft heşt xal hatin diyar kirin ku devlet jî bi xalan re ye wê bînin meclisê ku ew qanûna ku pêşniyar dikin ku yasa tasarısı jî dibêjin di meclisê re derbas ve di vî milî de işaret ji aliyên rayedarên devletê ve heye. Yani ez aşkera bêjim hemû hevdîtinên ku li İmraliyê çêdibin nûnerên dewletê payabilin têde ne. Têde cih digirin. Çünkü civînin ew. Ne hevdîtinin, civînin, müzakere ne. Her çi qas di hêla qanûnî de navê wê nehatiye lêkirin û di hêla fiilî de mesele di meşe jî nîqaş û müzakereyên girîng bi Reber Öcalan re çêdibin salonî ve. Tiştê ku hatî pêşniyarkirin wekî pêşnûme rêya çareseriyê ye. Yani wekî xeriteyeke an jî nexşeyeke rê ku pêşiyê li xetimînê veke hêj em li bendê ne ku helwesta xwe dewlet bi erênî û bi pozitif ragihîne dîsa di nav mekanîzmayên hereketa azadiyê û dewletê de hevdîtin ser wan çêbin û bikevin rêyeke zelal. Em bawer dikin bo pêvajoyê ev nexşerê şansekî gelekî girîngî kritik e. Tabii ki em neyînî naxivin, em naxwazin reşbîn bin lê eger ev pêvajo wisa dirêj bike wê li gel xwe problem û pirsgirêka bîne ji ber wê jî em ê di hevdîtinên xwe yên bi partiyên siyasî de vî tiştî vekirî bêjin, heyeta me wê bi hevdîtinên dewletê re vî tiştî zelal bêje. Her wesa wê mekanîzmayên navbera hereketa azadî û dewletê re eger sazûmaniyeke müzakereya ji xwe berdewam dike wê çêbe, ev tişt wê li wê derê jî bibe rojev û êdî dema gavavetinê ye û lazim e direngî nêxistin pêşveçûnên derve yên rojhilata navîn û pêşveçûnên hundir yên ku dîzaynkirina siyaseta Tirkiye di elehê pêvajoyê de ne. Lazim e em destê xwe bilez û bi lezgîn tev bigerin ji bo ku tiştên di xilafê pêvajoyê de pêş ve neçin. Ez vê jî berdewamî bipirsim dîsa ez ê biçim 27 adarê piştî wê hevdîtinê şûn de di 5 Gulanê de daxuyaniyên Devlet Bahçelî hebûn hinek daha erenîtir dihatin. Piştî wê taybet dema ku ji rojnameya Türk Günê re axivî ew dema gotarek li wir da piştî wê derê xalên ku pêşniyar kirin û nêrînên ku dan taybet li ser statû li ser mijara ku Abdullah Öcalan bila girtî bimîne ama dîsa jî wê statûyek ji bo wî bêdiyarkirin gel girtîmayîna wî piştî wê jî got wê girtîmayîn berdewam bike ji gelek aliyan ve ev reş wekû
ji aliyê Bahçelî ve paşgavavêtinek çêbûye li neyînî hat nêrxandin. Di heman demê de yanî nava vê meha Gulanê de bi taybet piştî vê bûyerên ku li ser CHP jî qewmên derketin pêş ji aliyê AKP ve wisa hatibû destnîşankirin ku wê nexşereya xwe nû bikin gelo nûkirina wan ev bû yanî bi vê şêwazî derket pêş wisa biryarên teqezkirina li ser CHP hatin dayîn Kılıçdaroğlu ji nû ve anîn li pêşiya pêvajoyê wek astengiyekê tê dîtin ev mijar. Axaftinên ku ji destpêkê roja destpêkê heta niha yên Baxçelî di nava xwe de elbette dem nakokiya dihewînin. Kodên dewleta yeknasname ya ku Kurdayetî û Kurdbûnê qebûl neke dem xwe didin der. Karakterê Baxçelî ku siyaseta wî karakterê wî siyasî elbette van tişta di nava xwe de hewîne. Em wî zimanê yanî berdewamkirina zîndanîkirin û girtina Rêber Öcalan ne rast e û nabe. Zaten şertekê pêvajoyê ye ku pêş ve biçe. Eger pêvajo dixwaze bê pêş ve birin ne mimkîn e. Ew tişt em hêvî dikin ku tenê ji bo rehetkirin û hinekî bêdengkirina derdorên faşîstiyên Tirkiyeyê gotibe. Em wisa hêvî dikin. Eger na ew xetereyeke mezin e ji bo pêvajoyê bêbawerî kûr dike. Dîsa pêşveçûnên siyasî li Tirkiyeyê mesela CHP wê din jî em de faydê pêvajoyê de nabînin. Em rexneyê xwe va polîtikaya dikin çimkî pirsgirêka Kurd di heman demê de pirsgirêka demokratîkbûna Tirkiyeyê û serbestberdana siyaseta demokratîk e û dîsa pirsgirêka Kurd pirsgirêka edaletê Tirkiyeyê divê adalet pêş ve biçe. Kanûnên adîl bên derxistin. Vê jî eger di pêvajoyekê ku em va tişta nîqaş dikin de beedaletî çêbe, neheqî çêbe û heqaret li hebûna gelê Kurd û an jî pêşengên gelê Kurd bêkirin ev nabe. Yani em vî tiştî me vekirî me em ji fikrê xwe nêrînê xwe ji birêz set ve medaran hemûyan re dibêjin Baxçelî jî û hemû yani ew her du pêşengên CHP'yê ku niha di nava pêşbaziyê de ne jî em va tişta dibêjin û em ji desthilatdariyê jî rexneyên xwe dikin. Lewra jî em li bendê ne ku pêvajo Birêz Öcalan tiştek got muhim e. Dibêje eger ev pêvajo bigêje serî dermanê her kesê ye. Ji bo her kesê îlac e. Em ji bo muhalefetê jî, ji bo Kurda jî, ji bo yên bindestê Tirkiye hemûyan jî vî tiştî dibin. Pêşveçûn û gihiştina encama vê pêvajoyê derman e ji bo her kesê. Belê gelekî spas ji bo tevlîbûna we cîgirê hevserokên giştiyê Dem Partiyê Tayyip Tembel bi me re bû di vê mijarê de nîrxaneyên girîng çêbûn. Ji bo beşdariya em dubare spas dikin. Baş. Belê temaşevanên hêja em ê berdewam bikin. Evê carî jî em ê biçin Rojavayê Kurdistanê. Li Rojavayê Kurdistanê jî elbet pirsgirêk hene li wir jî taybet bi mijarên entegrasyonê hene. Di çarçoveya peymana 29 Çileyê de ku bi hikûmeta Vegwêz a Sûriyê re hingav hatin avêtin lê mixabin di aliyê jiyanî de meseleyên xizmetguzarî de alozî pirsgirêk berdewam dikin bi taybet pirsgirêka avê ya li Hesekê heta niha hîn didome. Ji dema ku komên çekdar ên bi ser devleta Tirkiye ve serêkaniyê dagir kirine stasyona Elokê ji xizmetê derketibû di encamê de derdora milyonek kes li Hesekê bê avin. Av biriya tankan tînin û ev av naye vexwarin. Welatî 10 bermîl av bi heftê 80,000 lîreyên Sûriyê dikerin. Welatiyên Hesekê gotin ku bi hatina havînê re ew ê gelek zehmetiyan bikişînin û daxwaz dikin ku di demek nêz de ev pirsgirêka avê çareser bibe. Ji dema êrişa 2019 a Tirkiye li ser serêkaniyê û qutkirina stasyona Elok, ava vexwarinê li ser zêdetirî milyona kes li bajarê Hesekê hatiye qutkirin. Ji wê demê ve, av bi temamî li ser Hesekê û gundewarên wê qut bû. Mafê sivîlan ji ava têrker û ewle bêpar hatiye hiştin. Vê yekê barên welatiyan giran kiriye û encamên wê yên karesetbar, bandoreke neynî li ser jiyana welatiyan û ekolojiya herêmê kiriye.
li bajarê Hesekê û gundewarên wê hîn krîza avê nehatiye çareserkirin. Hewildan hebû ku bîr werin kolandin, lê ava bîran bi giştî şore û gelek kilstê de heye. Derbarê mijarê de, Abdulbaqî Abdo, welatiyê ji Hesekê diyar kir ku bi hatina havînê re ew gelek zehmetiyan dikişînin û ev av gelek nexweşiyan bixwaretîne. قالوا والله جبو آفي يعني آف دبي أساس هيفا شاشا آفوري وخدي عالم هن نقارن آفا خو بكرين يعني بدون آفي حفتي حزاري كرن نش كار هي نعمل هي يعني عالم شكا آفي قال لك يدكن خدي آف يعني آف نسافي آف شورتي هي شيتي هي دعنا البلورا سياريد كنت بخوي يعني مجبور بنفخون يعني مجبور أمشي بقام نقارن هر آفي بقيم بكرن وبخون شباب خورنين وخاصة زاروق به يعني ثانية مزم ما عودي فخار كي ما ديش كن زاروق خالو يعني مده برميلاب حفتي حزاري الكرن مالي ششتن تشيك يعني سي روجا چار روجا يعني روجا بنجات بيت عفيش خور داغري يعني تبكرن Ji ber qutkirina stasyona Elok li ser bajarê Hesekê, şêniyên Hesekê û gundewarên wê biriya tankên avê pêdiviyên xwe yên avê pêktînin. Ava van tankan ji bo vexwarinê neguncave û dibe sedema belavbûna nexweşiyan. Emar Silêman jî yek ji welatiyên Hesekê ye got ku ew 10 barmîl av bi heftê heta 80,000 lêreyên Sûrî dikirin û daxwaz kir ku di demeke nêz de pirsgirêka avê çareser bibe. أو حي سالما بيعابن وصار يجمر توزعين طبعا أبا صار يجانا باقجة أما بعض إنسان يجيزنا خشي قرشكا معنا خدي لو كم يجديش دعوي يعني زحمتيش هندري خودك شيء أوجد بهندري مديش نريفيه مديش آفنا باقج آف شكل معامنا باقجة يعني هر حفتي كم ده برميلا دادقرن أم مش حفتي حتى حشتي حزاي دادقرن طبعا آفنا أيوة خوارن إنسان جي مثلا فلتريمني آفيت النية ام آوا نپاقش بد خود خودم آوی ام آوا صار يجا من هندري خود كن هندري ما قش دلوتن يعني آف نپاقش بجاريده خودي ام يش خوازن ابدا جيما بقي هوالا دقيما بقي يعني فيدن يقشي ام لتك حيش سالمه وكان معي سر زمان ام بي آفن خوزي يعني هوال بتشتكي عاجل بايا انا قوري هوالا يعني قوتي معي كما حفتاوي آف بي اجا كامل بندن والله آف يعني مرنا وفي وآف نپاقش وآفك يعني نتي بخوارن نش بو فراغ كده بنش بو تشكا كده به مش خل افاي من تنقر افاي بخو اف ناي بخوارن يعني نمس فايا كاين قتك كاين برد النويدي درنج حماد هذا قصص دي قرن وتين دن في ملتي يعني زحمتياوي هي راسي يعني انا بابو هافين يعني بريك حفتيك اجمر لازم بو اف انا بك هرسي شارو جابه Stasyona Elok li gundê Elokê Rojhilatê Serêkaniyê ye. Ev stasyona yekane ya ku avê dide Hesekê û navçeyên wê. Sedemên aloziya avê vedgirin dawiya 2019 dema ku Serêkaniyê hat dagirkirin û stasyona Elok hat rawestandin. Belên ha yekserên biçin Rojavayê Kurdistanê li wir nûçegihanê me wê Wecîh Ebdî merebe taybet vê mijarê em ê jê bigirin. Wecîh li Hesekê qewet beştere we dosya jî amade kiribû. Belê, gelek spas. Wecî em yekser bi rastî jî bipirsin pirsgirêka avê ya Hesekê hîn çareser nebûye. Yani ev çend sale nişteciyên Hesekê ji ber bê avmayînê zor û zehmetiyên mezin dikişînin. Li milekî jî li ciyên Sûriyê cuda av radibe, ava Firatê rabû, bendava Firatê hinek deryayê hatûn vekirin. Zaroka jiyana xwe ji dest da, zeviyên gel ên niştecîhan dibin avê derman. Niha jî bank tê kirin ku xeteriya ava xapûrê heye ku ew jî wê rabe wê tehlûkeyekê çêbike li ser nişteciyên heremê li milekî jî li Hesekê av nîne. Ev çawa dibe? Belê Renas Slav ji bo te û hemû temaşevanên Nûçe TV bi rastî jî yanî li aliyekî Sûriyê lehî dibe û ziyan çêdibin û li aliyê din jî bajarê Hesekê ji xwe bê av maye. Yani ji dema dagirkirina yani ji destpêka dagirkirina Serêkaniyê ve ji di sala 2019 de û heta niha xelkên bajarê Hesekê û gundewarên wê pirsgirêka
آوی جیان دکن و پرز آو به تمامی لحظه که یا بخوارن قد بویه جبر ویا کشی گلک کریز چه گلک صدم چه بن کو ولاتی نکاربن یعنی یک جب پدوین جیانین سرکا آو او جی نکارن پیدا بکن براستی جی گلکی زحمتیاش خواب بدم بهاتنا هاوین رجی گلکی زحمتیان بخارتینه کو دماکو آفتنا به براستی دورز هاوین ده جبر پلیا گرماهی یازده گلکی ولاتی گلکی زحمتیات بین جبر نبونا آوی یعنی جدا ما داگر کرنه حتی نها آوا حسکی نما یعنی چقا ولاتیان هول دان کو بیرانجی بکولن کو یعنی جبو آوی جخوره دابین بکن پرانی وان بیران یعنی آوا شور درکت و هنگ جوانجی کلز درکت یعنی او جبو و خورنی نگونجاو او آوا کنها جبریا تانکن آوی جگلرتین پیش کش کرن قلب جوان دکرن براستی جی گلک نخوشیان بخوره تینه و دبس دما گلک نخوشیان به تایبت جبو زارو کن جی لگوری گل دبیجن کو يعني أف صد نقول جافا جبو هم جبو بخورنه وهم جبو يعني جبو بدوين مالين جي يعني برانيا وي أف خويد نافوين ده هي إيش خوا جبو ويا كيجي يعني وكا واجي بحث كركو لدو باريزجهين سوريا لرقا وديرا زوريجي دريين بنداوي هاتن فكرن بشتيكو أو أفا كومكري بله وجيه فكرن وده انجام ويا كده وجيه دنگه تتمه بله وقالك ولاتين ديرازور ورقا قالك زيان مادي ديتن وهم جي جاني جي ديتن يعني هم جاليه چاندنيه جوتن كل بندا موسم خوابون بشتي كو سالك چاندني هاكرن كو يعني بويا كو چاندني كرن كو موسم كي باش ايسال موسم خبر بكرن لي اما بشتي كو فكرنا دريم بندا في هات فكرن جي ويا كي هشت كو ولاتي يعني موسم وان ولاتي وجيه دنگه مدگری گلو دیسا قطبوینک چه بو از بارم جیه کلیه اینترنت باش ناکشینه براستی جیل سوریه بگشلی روجاوای کردستان ویملی ده ام زحمتی دکشینن مسئله اینترنت ده وجيه دنگه متته اگر تو دنگه بله رناس شخوا يعني وجي برسا كيما جي وهبه ام فيجي ببرسن وسات جبوت بكاربي تمام بكي افدمك مثلا الي علوكي او اوا كلوش بريش بريفك ودهات حسكي دغوتن و دري و بكبه خدمتي داس بچيكرناوي كربون داس بتعمير كرناوي كربون جبر كوين دما ايريش سرسري كانيه چيبون شون ده او در پر زده تحريبات ديتبو نا مجاراور چوايه آگاهي مهن درباري وده بله رناس شخوا يعني دماكو ما بحثا يعني رقا وديرا زوريجي كر يعني ده انجام ويدا كو لهيا كو رابوي او درين كو هاتن بنداوي كو هاتن فكرن يعني دردورا ده صارو كان جيانا خوش دز دايا يعني هجر نكيمتر نزيدتر با شغل غوري في كيشي وزارات روشن اورتا وكراستان يا سوريا راغهاند بوكو هشياري جدابوكو يعني جبوكو قال زاروك نيزي افينا بندماكو وزارو كان افجاني ذكرن دنافاوي افيدا خنقي بون جبر في كيشي تبحثا ستاسيون علوكي كيش خو بشتيكو ستاسيون الكتريكي يا دربيسيه هات چكساس كرن وبريا دمه كيجي شخوا كارو خبات ويد هاتن دهات مشاند جبو چكساس كرنا ويا كيجي جبوكو كهرباء الكتريك يعني كهرباء جوي دري بدن ستاسيون علوكي وستاسيون علوكي جيب كفا خدمتش خو خبات چكساس كرن يل ستاسيون الكتريكي يا دربيسيه بداوي بو يعني الكتريك نها جهشت يا ستاسيون علوكي لي نها هیچ استاسیون علوکی تنیا الگوری پارزگار حسکی راگهاند بکوید دمک نزد استاسیون علوکی جیب که و خدمت و آواوی جوار بردان اشخوا نتنی رناز نتنی لدرازور رقای و لدردورا باجار کوبان هن باجار کوبانی هنه نیزی جمع فرات نه اشخوا وانجی هنگ زیان مادی دیت بون یعنی او چند گندانجی گند بورز یک جوانه گند قبه یه شیوخ جیرین و شیوخ جیرین اف گند دردورا نیزی کی جمع فرات نه دردورا وا گندانجی یعنی هنگ زیان مادیشی لوی دره چه بون بله وجيه لحسكي جي بحثا آوا خابور دكن كو خطريه ويچه بك دبجنو پیشاوي بيبكرن جي آليه تركيه و روشكي وسا هي خطريه كي وسا بانگاوازي هاتو بكرن
بله رناز شخوا دهجی هات راگاندن کو وک هشیاری و بانگ لگل هات کرن کو نیزی آوان نب نیزی چمی کو یعنی پشتی کو بندافتین وکرن یعنی رجا آوه زیده در دکوه و جبر وی کیجی بانگ لگل هات کرن کو یعنی نیزی کی وانه که بتایبات زارو کو نیزی کی آوا چما نبن جبر کو دما کو رجا آوه بلند ببه و خطریه کی مازن چه بکه شخوا اگر هفکارم ابراهیم جی دیمنا پیشبری و بده کو لوی داره یعنی آوا چمی خابوری حسکی نها آو دهرکه و لگوری تی دیار کرن یعنی رجا آوه هنه کی دهرکه و شخوا لگوری هاتیه راگهاندن کو یعنی ده هر چرکه که ده کو 1800 هکتار آف ده ثانیه که ده درباز ده به شخوا پشتی لحف کرنین کو دنافبرا حزب سوریه دموکراتیک صدی و حکومت آوگوز آسوری ده دهات کرن دهات هیوی کرن جالی گل و کو پرزگریکا آویجی چاره سرب و گل جی یعنی جبو یک جی پیدوین سرکه آویجی پیدوین و چاره سرب به بله وجه گلکی سپاس بو واندانین کتب مره پار بکرین آگاهین درباری ویم جاری ده تشقاده جمره راگهاند قوت بجوره ولی ام بردوام بکن مجارین ما هنه تایبت یا داوی جیمل روجاوای کردستانی گرد براستی جی مسئله آوه جبو هرمه پرسکریکه کی جیتیه رخمه کو ای سال جی دا آلیه شلیه ده باران اکی زیده هبول هرمه وان سالین داوی ده دوی ملی ده زواهی پرل پیش بو لی ای سال ده روجاوای کردستانی و بگشتی ام کارم بیجن سوریه ده آلیه بارین ده زیده تر حیوان دمین داوی ده جید بیجن درکتی پیش لی رخمه وی جین پرسکریکن آوه چاره سر نبونه دوی ملی ده نشتجیین هرم زور زحمتیان دکشین به تایبت لحسکی نشتجیهی پر زحمتیان دکشین مجارا آوه ده ام در باسی روجاوا خوی دنجی بن روجاوا می دنجی باشور کردستانی به تایبت سروک پارتیا دموکراتیک آ کردستانی مسعود بارزانی دی 26 گولان ده بانک لآلین سیاسیین باشور کردستانی کربو گوپشتی ججنی داویل رکبریه به رکبریا به انجام او خفرسکرینه بینن درباره وان ناکوکیان او سدمن و باندورا و یا روجا ایرو ده املوی دوسیای تماشا بکن ناکوکیین د نافبرا یکتیا نیشتیمانی یا کردستان یene که او پارتیا دموکراتا کردستان پدکه ده خودی دیروکک دریجه. جارجاران بویه سده ماشر و آلوزین مزین د نافبرا آلیان ده. بشتی راپرین ده سال 1991 ده بشتی سرهلدانا کردانا لدیجی رژیما بعثا عراقی او دامزراندنا هرم ناکوکیین سیاسی و کنترل کرنا هرمان د نافبرا یene که پدکه ده زیده بون. دوگلانا 1994 ده ناکوکی و گوهرین شرکی چکداری برفره. اف چون ری لبر مداخلین دولتین جیران وکر. ده تیرماه 1996 ده هزین ایران بیانه که سینور در باز کرن. اف بویر وکی سیهویه که طباخی ده دیروکا باشور کردستان ده جهکی به ایش دگره. تاوی کوشر چکداری قدی آیجی ناکوکیین سیاسی و اداری حتا روژایی رو بردوام دکن. خالین سرکه ناکوکیین دناف برا پدکه و ینه که دوهانه. رفبریا کرکوکه. پدکه هلبجارتنا پارزگار بی یک آلید بینه و داخواز الهف کرنا همو آلیان که. ینه که پارزگار نها ریبوارتاها وکی ماف خوی یاسایی و سرکفتنا هلبجارتنه دبینه. مجارا شنگاله پدکه جیب جی کرنا پیمانا شنگاله و درکتنا هزین شنگاله داخواز دکه. یعنی که آلیگریا دیالوگ و نرمبونه لگل هزین لسر عرده دکه. درین سینوری و داهات. پدکه داخوازدکه که داهاتین سلیمانیه باشماخ و پرویز خان رادستی خزینه بین کرن. یعنی که جی داخوازا شفافیت داهاتین هولر و دهوگه ده و دابشکرنا و کف دکه. پیورا سر و کوماریه. پدکه دبیجه دوی اف پوست لسر بنگاه هجمارا کرسیین هری زیدین هلبجارتنه با. یعنی که جی وی پوسته وکی پیشکا خوایا دیروکی و پاراستنا هفسنگیا سیاسی دبینه. یک خستنا هزین پیشمرگا. پدکه دبیجه دوی ام همو هزان بخن بین یک فرمانداریه لجبر هر دو آلی د سیاست ده باوریه نادن هف پدکه فکاردکه کوینه که وکی بره بریارین سربخوا بده لو ما پیواجوی هدید مشینه.
Yenekê dibêje ez amade me hêzên xwe bixim binbanê Wezareta Pêşmerge lê bi şertekî divê maf postên fermandariyê û taybetmendiyên sîstema hêzên min bên parastin. Yenekê naxwaze hemû kontrola leşkerî bikeve destê wezaretê ku niha dibin bandora PDK'de ye. Kotayên parlamentoyê PDK guherandina kursiyên kotayê wekî destwerdana di mafên pêkhateyan Tirkmen û Xristiyanan de dinirxand. Yenekê ji ber ku ev kursî her tim bûn piştgirê PDK ji bo parastina hevsengiyê daxwaza guherandina sîstema wan dike. Modela rêveberiyê PDK parastina sîstemeke navendî ya bi hêz di destê saziyên fermiyên Hewlêrê de dike. Yenekê daxwaza sîstemeke nenavendî ya darayî û îdarî ji bo parêzgehan dike. Hêjayî bêrxistinê ku Serokê Partiya Demokratîk a Kurdistanê Mesûd Berzanî 26 Gulanê bang li aliyên siyasiyên Başûrê Kurdistanê kir ku piştî cejnê dawiyê li rikberiya bê encam û xweferzkirinê bînin. Belê li Başûrê Kurdistanê jî ev demek dirêje parlamento nayê aktiv kirin, hikûmet nayê nû kirin, bi rastî jî pirsgirêkekî mezin e. Divê milî de alî li hev nakin. Dosya me jî li ser nakokiyên aliyan bûn, divê çerçeveyê de hatibû destgirtin. Niha jî em derbasî Rojhilatê Kurdistanê bibin wir rojev çi ye, çi derketî pêş. Taybet êrişên devleta İranê berdewamin ser niştecihên Kurdên Rojhilatê Kurdistanê divê milî de di birayên Kurd li parêzgeha Kirmanşanê ya Rojhilatê Kurdistanê hatin kuştin. Pastarên devleta İranê doh bi ser gundekî navçeya Dalahoya Kirmanşanê de girtin. O di ciwanên Kurd ên bi navên Meysem Weysî û Müjdeba Weysî kuştin. Şahadên bûyerê ragihandin ku hêzên rejîma heyî bêyî ku hişyariyê bidin êrişî malêkirinê û rasterast gule her du ciwanan barandine. Li gorî agahiyên ku hatine bi dest xistin, Meysem Weysî û Müjdeba Weysî piştî ku tevlî serhildanên çilaya 2026 bûbûn, ji ber zextan û gefa girtinê ji neçarî jiyaneke veşartî didomandin. Piştî bi mehan cihê wan ji aliyê hêzên ewlekariyê û îstixbaratiyên rejîmê ve hate naskirin. Meysem û Müjdeba Weysî li parêzgeha Kirmanşanê wekî çalakvanên çandî dihatin naskirin. Belê, em berdewam bikin, em ê dîsa biçin Bakurê Kurdistanê rojevekî din heyeketiye derketî pêş. Piştî ku Amedspor bû şampiyon. Hinek fîrmayên otobîsan li ser ledên xwe şampiyon Amedspor nivîsandine ji bo Amedsporê kêfxweşiya xwanîne ser ziman. Piştî ku li Trabzonê ji ber nivîsa şampiyon Amedspor êrişî otobîseke rêwiyan hate kirin. Ew jî ya wanê bû ji Kurdistanê piştgiriyek xurt ji bo hatayîn. Fîrmayên geştiyariyê li dijî nîjatperestiyê bûn yek û li ser ekranên hemû otobîsên xwe nivîsa şampiyon Amedspor nivîsandin. Êrişa nîjatperest a li Trabzonê li dijî otobîseke rêwiyan a wanê hate kirin, li Bakurê Kurdistanê rastî bertekên tund û tevgerek mezin a piştevaniyê hat. Fîrmayan bi armanca bertek nîşandanê li otobîsên xwe nivîsa şampiyon Amedspor û em tên nivîsandin. Li hemberî êrişa li Trabzonê bersev jê fîrmayên rêwîtiyên Kurdistanê hat. Fîrmayên veguhestinê yên ku li Bakurê Kurdistanê xizmetê dikin lê dijî nîjatperestiyê bûn yek û bersev dan. Gelek fîrmayên ku navendê wan li Amed, Wan, Çewlîk, Muş, Agirî û Mêrdînê ne ji bo şermezarkirina êrişê lê ser ekranên lêd ên otobîsên xwe nivîsa şampiyon Amedspor derxistin û bi vî awayî dest bi seferên xwe kirin. Fîrmayan bi vê helwesta xwe hem serkeftina Amedsporê pîroz kirin, hem jî li dijî êrişê a li hember hevkarên xwe peyamek piştevaniyê dan. Nûnera Amedê, Amedspor ku bi serkeftineke mezin derbasî Lîga Super bûye û amadekarî dike ku di sezona nû de li dijî tîmên wekî Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor û Erzîromsporê bilêze pîrozbahiyên wê yên şampiyoniyê ji aliyê nijatperestî ve hat armanc-girtin. Beriya niha dema ku otobîseke girêdayî fîrmayeke Wanê di nava bajarê Trabzonê re derbas dibû, tenê ji ber ku li ser ekrana wê ya lêd şampiyon Amedspor dinivîsî pêşiya wê hate birîn. Şofêrê otobîsê
û rêwiyên tê de ji aliyê komên nijadperest ve rastî heqaret û gefan hatin. Ev bûyera rêbirîn û gefxwarinê li tevahiya Kurdistanê rê li ber hêrs û nerazîbûneke mezin vekiribû. Belê, Bakurê Kurdistanê jî bi rastî li dijî van êrişên nijadperest fîrmayan wisa ewa xwe bertekên xwe nîşan dane bi vî rengî jî hîn zêdetir piştgiriya xwe bi hev re xurt dikirine li gelek bajaran fîrmayên otobîsan ev mijar ji xwe re kirine rojev û li ser ledên xwe otobîsan bi vî şêwazî dinivîsînin ku piştgiriya xwe ji bo hev radgînin. Mijar bi vî şêwazî bû. Najî em derbasî Rojava Cîhanî bibin, Rojava Cîhanê de çeyî herî zêde jî bi taybet mijarên İran û Devletên Yekbûyên Amerîkayê hem hevdîtinê wan êrişî wan beramberî hev dikeve Rojavê tê îdia kirin ku Devletên Yekbûyên Amerîka û İran ji bo dirêjkirina agirîbestê û rêdana derbasbûna serbest dengava Hurmuzê de hev kirine. Tê gotin ku danûstandinên ser mijarên dijwar ên ku wekî hincetek ji bo şer hatin bikaranîn piştî hevkirine gengaz dest pê bikin. Lê belê hîn jî Trump piştrastkirin tuneye û ji Îranê jî daxuyaniyek fermî nehatiye. Li kelek van êriş jî berdewam dikin. Amerîkayê êrişeke esmanî li dijî Îranê pêk anî, Îranê jî yekser bersiva êrişa Amerîkayê da û êrişî Kuweytê kir. Amerikayê êrişekî asmanî li dijî operasyona bê pilota Îranê ya li nêzîkî tengava Hurmuzê pêkanî. Serokê Amerîkayê Donald Trump rapora ku digot ew nêzîkî rêkeftinekê bi Tehranê re ne red kir. Piştî wê jî fermandariya nabendiya Amerîkayê di postekî li ser malperayî sê de ragihand ku hêzên Amerîkayê 5 dronên Îranê astenkirine. Her wiha fermandariyê da zanîn ku wan nehîştiye drona şeşemîn ji navendekê kontrolkirina bêjayî li Bender Abbas Îranê derkeve. Pişra Îranê jî êrişî baregeha ezmanî Amerîka ya li Kuweytê kir. Laliyê din Wezareta Karî Derveya Kuweytê êrişê ku Îranê bi mûşek û dronan li dijî axa wê pêk anîne şermezar kir. Di daxuyaniyê de Wezaretê diyar kir ku ew daxwaz dike ku Îran tavilê û bê şerdumer van êrişên hovane rawestîne. Daxuyaniyê nîşan da ku welat mafê xwe yê bersivdayînê diparêze û hagot. Wezaret tekez dike ku dewleta Kuweyt mafê xwe tevahî diparêze ku hemî tedbîrên pêwîst bigire da ku ewlehiya axa xwe biparêze. Artêşa Kuweytê ragihand ku berevaniya asmanî wê rê li ber mûşek û dronan digire. Li gorî rapora Axiosê, Washington û Tehran ji bo dirêjkirina agiribestê û destpêkirina danûstandinan li ser mijara nuklerî levkirine. Tenê li bendê ne ku Serokê Amerîkayê erê bike. Her wiha her du aliyan li hevkirine ku heta 6 roj jî agiribestê dirêj bikin. Li gorî raporê naveroka danêstandina misogeriya azadiya deryayî la tengava Hurmuzê, destpêkirina rakirina hêdî ya dorpêça deryayî li ser benderên Îranê ye. Lê bi şerta ku Tehran pabend be ku çeka nuklerî bi pêş nexe û bikeve danûstandinên derbarê uranyuma dewlemetgirî de. Her wiha di naveroka rêkeftinê sîvikkirina cezayên Amerîkayê û rakirina blokeyê ji ser pereyan Îranê hat gotûbêjkirin. Lê Trump di roj dem xwest beriya dayîna biryara dawiya îmzekirinê çavkaniyek dîplomatîk ji Hedes re diyar kir ku peymana navbera Washington û Tehranê de wê li ser her du qonaxan de were biciyanîn. Heman çavkaniyê destnîşan kir ku qonaxa yekem îmzakirina peymanê têgihîştinê vedihewîne wê Pakistan şahidiyê bike. Belê temaşevanên hêja di Rojava Cîhanî de jî bi taybet mijara Îran Amerîkayê her roje ve herkes bêndeyê ku wê di navbera wan de ev rewşadawî ber bi kur ve biçe wê bandoriyekî çewal ser herêmê û giştî cîhanê bike, mijar bi vî rengî bû. Îro jî em gihîştin dawiya bernameya xwe heya sibê bimînin xêr û xweşiyê de.